Şopdar û hezkiriyên şano, xelekeke nû ji bernama Diyodrama Dembaş. Mêvanê xeleka me îro şanogerekî kevn, di salên 75 de dest bi şano kir weke lîstikvan. Yanî dema em behsa dîroka şano dikin li bajarê Qamişlo bi taybet, em dikarin bêjin mêvanê me yek kes ji wan kesên sereke ye di em bêjin di nav wan mamosteyê me yê ana ku em serê xwe ji ber wan bilind dikin mamosteyê me ne, hêja û delan in. Ew jî yek kesên sereke bû di nav wan mamosta di wê dema hanê di jî lîstikvan bû. Wek me da diyarkirin sala 75 de wek lîstikvan hate diyarkirin. Piştre dûrî şano neket yanî belkî weke lîstikvan dûrî şano ket lê dişopand hin yanî car carna dişopand her wiha jî gelek şano jî dema dihatin pêşkêşkirin jî di nav temaşevana jî hazir bû û çalak bû jî. Di demê şoreşê de jî di navenda çand û huner li Mihemed Şêxo jî li wê derê jî di warê rêvebertiyê de jî karekî giring da meşandin hem di xizmeta şano hem di xizmeta em bêjin strana, helbesta heta di warê şanoya zaroka de jî. Bi gelek cureyên hunerê jî mijûl dibe, di warê dengbêjiyê de jî, di warê helbestê de jî wek me da diyarkirin, di warê şano de jî. Mêvanê xeleka me îro mamoste Cemîl Mişkînî. Mamoste tu xêr hatî. Sax spas ji bo te û ji bo programê te serkeftinê dixwazim. Serî de ez ji te re dibêjim roj baş, ji bernamecê te re roj baş, ji Rojava re roj baş, ji gelê Qamişlo re roj baş, ji gelê Kurdê Kurd roj baş. Wey ser sera û ser çava mamoste, em kêfxweş bûn bi erêkirina te û qebûlkirina te dihat bernamec jî û her wiha jî belkî em lêborîna xwe jî dixwazin ku me dereng têkilî bi hev dor kir. Bes ji ber me da diyarkirin me got di bajarê Qamişlo di bi rastî bajarê şanogerayê yanî gelek mamosteyê me hene heta ana jî wek bêje temen mezin be gelek mamosteyê me li ber çav in. Têkiliyê me banar hene jî tu jî yek ji wan kesa yî. Di salên 75 de wek me da diyarkirin jî tu tê de hazir bû. Em bêjin em nabê mixabin ino wela em bêjin hûn de hûn sekinîn rawestiyan lê em bêjin cê kêfxweşiyê dema ku hîn piştî wê qutkirina hanê hûn hîn jî berdewam in. Ev serkeftina mezin e. Sax bê bi rastî jî mesela qutkirinê ez qut nebûme. Wek te got ji 75 teqrîben 86 80 yani di vê demê de me karê şano kir di destpêka wek mesela xortaniya xwe de. Armanca me kêfa me ji şano re dihat, kêfa me ji tevgerê re dihat, kêfa me in wela bi nav û deng bibin di nav civatê de. Em bên naskirin. Armanca me ne ku wela şano mesajik e û ez ê bidim. Armanca me wek lîstikvan tune bû vî rengî. Lê ez dixwazim tişkî di vir de bêjim. Belê. Me şanotî kir, me lîstikvanî kir, lê ez nebûm lîstikvanek sereke. Me helbest nivisandin, lê ez nebûm helbestvan. Me derhênertî kir, lê ez nebûm derhêner. Çima? Ew jî ez xwe rexne dikim ji ber ku me berdewamî nekir. Lê karê hunerê min dişopand. Wek te got meselen di destpêka jiyana xwe de, di xortaniya xwe de me pêş şeş şano teqrîben me lîstikê me wat lîstin. Beşdar bû lîstikvan belê. Me lîstin, lîstik e. Belê. Piştî wê te dî wek mesela rewşa kesayeta meselen mesele dizewicên eskerî li pêşiya min roye piştî eskeriyê ez tevlî karê dîsa tevlî karê hunerî bûm bes di warkî dî de me berê xwe da strana. Ez tevlî komê rêxistinê bûm ez tevlî koma botan bûm. Şixulê belkî 10 sala di koma botan de min kar kir. Piştî wê piştî şoreşê hîn şoreşa me li dar bû wek mesela dibêjin dîsa jî ew hezkirina şano li cem me hebû. Me ciwan li cem xwe li malê dicivandin hem Me wa şano fêrî şano dikir, min şano ji war çêdikirin, me dinivîsandin. Ez nabêjim min bi tena xwe dinivîsandin, gelek heval li dora min hebûn. Me şano ji war. Me dinivîsand. Me şanoyên xwe dinivîsandin û me dihiştin ku pêşkêş bikin. Me helbest me dinivîsandin û me didan ciwana. Me helbest nivîsandin, me dikir awaz çêdikirin, me dikirin stran. Me zarok fêrî zimanê kurdî dikirin. Yanî timam karê me ji destpêka jiyana min de dikarê bêje bi Di karê hunerî de ez kar dikim. Yanî ez dûrî karê hunerî neketime. Te nas kir çawa? Di demê kevin de di demna de arîkarî hevalê me derdiketin arîkariya çolê. Ew jî di wa dema de me şano me dinivîsandin û me derhunertî dikir û me hem têd lîstikvanî jî dikir. Belê. Ez ê bûyerkî bêjim carkî şanok me pêşkêş kir li çolê. Yekî axe ye, axe jî quroçî ye, serokê quroçiya ye. Rast kir çawa de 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 li muhim ehdasê wê dawiya dawî ê axe tê kuştin. Wî dikujin û wî xistin bin nîska de. Ew rol min dilîst. Ew rol min dilîst. Min xistin bin nîska de. Heta mesrehî bi dawî bû, milet meşiya, yek hat ser serê min sekinî got wellahî got min nizanî ba dostê min î niha binê agir bi te xistana. Ez wilo di bin nîska de wilo kêfa min hat, min got mana dixwe min mesaja min giha. Yanî min rola xwe xweşik lîst. Te nas kir çawa? Ê bi vî rengî yanî jiyana me Em dûrî huner neketine. Dûrî huner neket. Yanî biborîn belkî belkî ew qutkirina te şano tu mijûl dibû bi cûreyekê din. Bi kar nedî. Bi kar nedin. Mamoste ka berî em behsa şoreşê bikin em têkevin çalakiyê te û rola te di şoreşê de wek me da diyarkirin jî di warê rêvebirtiyê de jî meselen piştgirtiya te jî meselen ji koma re şopandina koma wek dibêje yanî ji xwe ê min di destpêkê de jî yanî Baş tê bîra min sala 2012 de jî ez bêjim tu hazir bû, tu baş hazir bû, 12 13 jî hema destpêka wê de. Di wê dekê tu hazir bû jî heta demekê baş yanî. Ji nizan qutkirin cem min çêbû, cem te çêbû nizanim belkî bes demek baş ne. Şeş sala, şeş sala min rêvebirtiya Navenda Mihemed Şêxo kiriye. Ji xwe di wê demê de yekemîn festîvala Şano a Şehîd Yekta Herekol ez dibêjim çêbû, te nas kir, hingî ez rêvebir bûm. Ragihandin hat cem me hevpeyvîn kir Mirçêkê got tu çi dibêjî? Min got tişkî mîna xewn e. Mîna xewn e ji min re. Ez însankî şanoger im, şano gelkî lîstiye lê hêviya me bû ku rojkî ji roja Em bi kurdî biaxivin. Em bi kurdî şanowa xwe pêşkêş bikin. Îro roj ez bi dehê şanowa ser dikê ez dibînim timam bi kurdî diaxivin û bi rengekî rast û durist. Rast. Rast. Mamoste ka em berî derbasî van vê pêvajoyê han û vê merhela hanê bikin. Ka ana Li ba me ez dixwazim wilo ji bo mesela wek dibêje wilo bê tesbîtkirin di dîrokê de yanî ana hinek hinek wêne hene me me xwest wilo wek dibêje em vegerin salê heftê de wek dibêje dema gote ji xwe piraniya karê te jî bi mamoste Ehmed Şwêş re bû. Giştî karên pê re bû. Ez kesî dîr neşixulîm. Ne. Ji xwe mamoste Ehmed Şwêş jî wek dibêje Stûna derhinertî di bajarê Qamişlo rastî wek dibêje mamosteyê me me teva yanî her her kesekî wek dibêje berê xwe dayî şano helbet bi Ehmed Şwêş re wek dibêje bûyî lîstikvan ez jî bûm lîstikvan pê re. Ez mabûm ez jî bûm pê re di 2010 de fewqa hada el-mustatil weqa hadis ez siqût bûm ez pê re bûm lîstikvan. Mamoste ka ana em bes hevalê me yê kamîrevan Bes piçekî em wilo bi kurtasî. Ew ji kewalîsa ye. Ji kewalîsa ye. Kewalîsê li sûret pişt biner ew kîja şano ye. Ev şanoya El Menhûs daîmen menhûs em gelkî nasekinin ser bes em ê tenê wilo ji bo wek dibêje em bêjin kîjan sal gor tê bîra te em barê te giran nakin. Şeş bû 1986 bû. 1986 ev şanoya han hat pêşkêşkirin bi zimanê erebî. El Menhûs. Daîmen menhûs. Derhênertiya mamoste Ehmed Şwîş. Ew başka ew ew ne. Ev ne ev dervî dika şanoyê. Ew jî dervê dike ye. Ev jî derva bes ema em bêjin wek dibêje ev wilo tu gelkî şexsî bû ha. Tane şexsî bes. Sax be sax be. Wala mamoste ez bêjim. Rast e. Mamoste Cemîl Mişkînî. Eh rast e. Di eyamil ez de. Xweşibûbiyê. Min ew çûl û klas bûn, cilê wa çi xweşik bûn. Ê? Û mamosteyê kêleka te? Ew mamoste niha ne li van dera ye, li Polonya ye. Ez dibêjim navê xweşik nayê bîra min. Navî ne nivîsandiye li pişt ne nivîsandiye ne? Na ne nivîsandiye. Ya exî made walla lazim tiştê do me em nizan bê çi. Mamoste em ê bên ser Ev jî ji kewalîsa ye, ew jî li Ev jî ji piştê kewalîsa ye bes walla vay jî hejmarek mezin bes wa daniyê pişt re daniyê daniyê sûreteke tizkarî di di piştî pêşkêşkirina şano di dîroka nehê meha adarê de nehê meha adarê ji kîjan salî Ebdulhelîm Debax e. Ew yek jî e. Ednan Ekkam. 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 Mamoste Cemîl ji xwe di nava de, Mamoste Ehmed Şwêş, Mamoste Ebdulhemîd Ebdulkerîm û Mihemed Seîd Xelef. Ev teqrîben di kîjan salê nayê bîra te. Yani teqrîben dikarî bêjî ji 85 ji 85 heta bi 88 teqrîben sê sala de ev dîroka vî ev şanoyê gome pêşkêş ev şanoyê pêşkêş kirin. Ka em bên ser vê wêneya ha çi wêne yaw? Mamoste ka te? Ew ê dismal û egal ez im. Ê dismal û egal. E. Erê. Eva ya ji xwe taban Ew jî yekî Ermenî me re bi xorên bû, ew jî Ednan e, bes ew ê siya ez nizanim bê kî ye. Kî Ednan mamoste? Ednan çûye rehmetê ew jî xortek ji Qamişlo bû, Merdelî bû nizanim. Tamam. E. Çûye rehmetê. Bên ser vê wêneyê hanê. Ew jî Ednan Ekkam û ew jî xwediyê dismalê ez im. Xwediyê dismalê jî mamoste ji xwe ew bêje Di Merheba ya Seyid Heywan. Merheba ya Seyid Heywan. Çi balkêş bûn wilo. Ji xwe ew jî bi mamoste Ehmed Şwêş re bû. Nivîsa kê bû nivîs wê çaxê nayê bîra te. Nivîsa Nivîsê wa bêtir piş mehelî bû. Mehelî bûn. Yek di do ji wa a Mehmûd Cebir bû. Te rast kir çawa? Belê. Het bi xiriş. Wekî dî Ebdurehman Hemadî hebû bi me re. Ew jî nivîskar bû. Rast. Te nas kir çawa? Belê. Wekî dî Timan bêtirî xwe ê heremî bûn. Ka em bên ser vê sûretê. Wa daniyê sala 24 ê meha siya sala 1977 de ev wêneya han hatî kişandin. Ew hedîqa giştî ew ez im û Mihemed Kîkî ye xwediyê strana ew jî jin e agir kete mala min e xwediyê wê stranê ye û Mehmûd El Xetîb ew jî xortik ji Mikownê Ereb Sûrî bû. Ê ortê ez bêjim mamoste Mehmûd Kîkî ye. Mehmûd Kîkî Mehmûd Kî bê qey navî Mehmûd bû. Belkî şaş nekî. Belkî e Kîkî bû elmuhim e. Ji ber tedî berî gem têkevin qeydê de jî min behs kirin û ev kesaya jî bexlêm gelek di wê dema mamoste Mehmûd Ezîz re bi hev re kar dikirin bi hev re kar dikirin. Hevdû re bûn. Belkî merivê ya na belkî ehltî tune. Ka bên ser wilo bên ser vana Mamoste Fewaz Mehmûd silavê me gelekî mamoste Mamoste Fewaz Mehmûd, Mamoste Ehmed Şwêş, Ebdulhemîd Esaf, ê Ehmed El-Mesrî û te. Ehmed El-Mesrî ew ê kinik e wa niha nehat vîra min û ew ê li tenişt wî jî ez im. Şikî suret bi şevket. Suret gelekî kevn e. Vana vana temenê va sureta ser navbera 45 sal û 50 sal, 45 sal e ji Ka em bên ser wala gelek in mamoste bisa em ê bên ser Wilo bi kurtasî bi bi em ê wilo bilez bikin. Ev ne ji ev ji kewalîsa ye. Ji kewalîsa ye. Ew leqtak mesrehî ye. Edîb Mihemed. Edîb Mihemed sax e? Edîb Mihemed nizam ez yanî. Edîb Hisên hebû. Hingê me hevnas dikir ji wê pê de piştî ku em ji hev qut bûn. Ji xwe ez bêjim ev jî dubarekirina wê wêneya han bes ez bêjim ev mamoste Fewaz. Fewaz. Mamoste Fewaz Mehmûd. Ji xwe Pirsgirêka me hingê mamoste rast e mesreh em ji ji ereba re dişixulîn. Belê. Lê bêtirî xwe sebxetik kurdî ser koma me hebû. Koma me hebû. Lê me kesin ermenî mesîhî me tev xwe kiribûn, kesin ereb me tev xwe kiribûn. E. Lê tev vî qatiştî jî Tev vî qatişî jî hikûmetê bela xwe ji me venedikir. Ez ê bûyerkê bêjim. Belê, kerem bike. Li ser dika nû a ku niha destê çandê de ye. Erê rast e, navenda Mesrahîk hebû nizanim wilo gotinik tê de heye. Wilo di prova de me got de ka em ê vê gotinê lê zêde bikin em ê bê çi ereb keçel û çi keçel ereb wek heve yanî. Filan tişt filan tişt ferq di qeba we tune. Ser vê gotinê taban di mesrehiyê de hat gotin û gelek milet jêr çepka xist. Yanî wilo tişkî balkêş bû. Lê hîn em ser dikê de neketine siyasiyê bi qirka me girt. Ji bo vê gotinê tenê em kişandine tehqîqên za çend roja ev mebesta we pê çi ye çi keçel ereb û çi ereb keçel. Meselek li cem me heye yanî filan tişt em dê ferq niqeba vî tiştî û vî tiştî tune cudadî tune. Çi ereb keçel û çi keçel ereb yanî wek hev in. Ser wê gotinê belkî demek dirêj tehqîq mer kirine. Çi teng bûn ya? Erê ji te dibêjim mesele di vir de ye yanî. Gelekî. Ha wextê ku cana îro roj em tiştnî xwe dibînin em wê demê tînin bîra xwe em gelekî dilşa dibin û dilgeş dibin dilxweş dibin yanî. Yanî demê berê çilo bûn û îro roj çilo ye em azadî kî dikare bê 100% te îro roj te Di karê xwe hênerî bi azadî kî. Azadiyekê dike rast e bê pirsgirêk e. Bes mamoste Cawilo ka em ê piçekî ferq û cudahiyên navbera ana û berê de em ê behs bikin. Ji ber wek me da diyarkirin tu dûrî hunerê neketiyî û tu timî hazir î jî wek dibêje di hemû çalakiyên ku tên pêşkêşkirin, şanoyên tê pêşkêşkirin yanî. Mamoste ana gorî derfetê heyî Wek em bêjin wek te da diyarkirin azadiyeke peyda dibe. Em bêjin imkaniyat wek dibêjin derfet kêm zêde heyî yanî kêm zêde heyî yanî. Dikak heyî ema qeleşî em bêjin. Berê. Dikak heyî dikare pêşkêş bike. Dikak heyî dikare mirova çê bike. Mana berê em hesret bûn diketin ew yanî. Rast. Yani yan em bêjin qebûlkirin tune bû yanî mesela gelek tişt jî çêbûn û heta em jî giyan ser van pirsgirêkê ku di dema rejîma Be'es de çawa wek dibêjim dihatin astengî çêdikirin. Yanî te tiştek anî bîra min zê bibêjim ji bo ku em têkin ferq û cudahiyê navbera ana de. Tê bîra min di 2007 de me şanoyekê pêşkêş kir ji xwe te dît em skeç pêşkêş dikirin girêdayî bûn mijarê ê xwendinê yanî. Wê çaxê me hinek ji wana bidinivîsand hinek ji wana wek bêjim me tanî. Îca di pirtûka Seexûn Wetenî a Mihemed El Maxûd de El Komîdya Neftiye hebû. Komîdya Neftiye. Neftiye. Komîdya Neftiye. Me ew teksta hanê me anî Îtîhad Telebet Sûriye û di nav wan skeçê me nivîsandin min got kerem bik em ez dixwazim va van skeça pêşkêş bikim li li Kulliya Adab li Ê Mihemed Maxût. Mihemed Maxût. Helbet nayê qebûlkirin. Aha. Yek ji wana bû a Mihemed Maxût ê din wekî din min nivîsandibû yanî. Ket nav di û çi yanî tu dibêjî çi qesda te jê yanî ê me em em niza çilo ne em me dinya nedîtiye em qurbat daxî min got welleh îşên pê tune pirtûkeke Mihemed El Maxût nivîskareke û hatî çapkirin ba we. Nivîskarê we ye yanî. Ê we ye. Û di pirtûkxaneyê we de li kolanan belavkirî ye û li ser wan botîka belavkirî ne yanî em dibînin yanî. Fewro teng bûn teng bûn pir teng bûn yanî. Îca çawa kir rabû Ew pela muwafeqê dabû min ji bo prova jeneral. Got ka bid min za çilo kir çawa kir û û ez mam sala bi dû de heta got xeyirî me çû çê kir yanî. Û her wiha jî wê çaxanê jî hêjayî got ez vê bêjim ji ber tê bîra min yanî ez wê çaxê bi rastî jî şirketa heval yanî bi rastî vaya wek bêana wilo hat bîra min ji bo miro heqê her kesî bêjî yanî. Di wê çaxehanê de jî ez çûm şirketa heval wê çaxehanê 30,000 wereqe dan min digot tu xwendekarekî kurd e em ê alîkariya te bikin ji bo dîkorê te û cil û bergê te. Rastî ye yanî 30,000 wereqe wê çaxehanê bavê heval nizana vî na Remko nizanim navî çi ye yanî hat pir pir kurdewariyayî pir xurt bû yanî. Em çûn wê çaxehan em çûn herîqa wa dermira em çûn me şel anîn me bex anîn me niza çi anîn we we îlaxir. Fed wê dema hanê dijî dîsa jî ez çûm ba wî na. Dîsa jî mir dibêje dibê çê nabe tu şirka heval navê ser deynî. Yaxî min got sponsor e yanî. Ka alîkariya min bikin min navê we jî deyn. Yanî ew pirsgirêka hanê gelek. Mamoste astengî hebû bi rastî jî ê me jî wilo li me dikirin. Yanî tê wek mesela dibêje nesê xwe dawa Digo ha piştî em nas em muwafeqê didin we û diçûn piştî me û pê Guhertinê dikin. Hate nas kir çawa? Ew jî acizî ji me re çêdikirin ser vê meseleyê. Erê rast. Ê ne yanî normal e bê guhertin yanî. Tu zanî mamoste mesele çawa yî? Mesele însanê hiceta mişkilê yanî. Heta muzîkek muzîkek hestê kurdewarî tê de be kari bê vê muzîkê biguherî. Bê dengeha bes tenê muzîk e. Mamoste ana me behsa wê fetra heftê kir wek bêje beşdarbûna te wek lîstikvan û. Bes wilo dema ku ew rojê hanê tên bîra te tu çi ji xwe re dibêjî? Ez poşman im heta roja îro jî. Nem berî niha min got, min got min helbest nivîsandin, min stran gotin, min şano derhentî kir, min lîstikvantî kir. Belê. Lê kesik ne ez li xwe xwedî derketim û ne kesik li min xwedî derket. Di demkî ji dema de di dema ku mesrehiyê erebî me pêşkêş dikirin û li hêvîk me hebû ez bibim mumesilik Sûrî. Demkî ji dema de mêvanê me ji Şamê hatin Se'deddîn Beqdûnis bû, Mehmûd Cebir bû, Zakî çend şexsiyatê wilo hatin. Elmuhim têkiliya xwe, danûstandina xwe min Mehmûd Cebir re çêkir. Piştî çûn muhim min rojkî min mektûbik di riya berîdê de min jêr nivîsand û min şand. Min digot ez dixwazim ez bêm Şamê ez karê şano bikim. Camê bersiva min da got tu biya min dikê tu dev ji mesreh berdê, dev ji her tiştî berdê xwendina xwe temam bike. Êlê eşqa hezkirina şano ne got eşqirina hezkirina şano wek me got mesela hezkirina nola kesayet wilo te nas bikin ji ser çep kaxin. Ev armanca me ev bû. Te nas kir çawa? Wilo dilê min şikest nola her xwendina xwe bikemilî. Nehişt meselen min neşecand nego wela wer ya alîkariyê bi ter bikim ya tişkî wilo tişkî wilo çê nebû yanî. Ji ber wilo jî ez ez jî jê sar bûm. Me wek mesela dibêjin berdewam nekir. Belê. Mamoste ana tu piştegalî yanî dema ew ew kêfa te li te hat şikandin ku kesî piştgirtiya te negirt her wiha jî wek dibêjî tu jî ne têgihiştî bû em bêjin Rast. yan derfetê te tune bû dikare wek bi hêzekê di hundirîn di nava xwe de jî biçîne û tu bêje ez ê bi tena xwe rabim û li hemberî pirsgirêkan û vê jiyanê bisekin û berdewam bikim xwesteka xwe û hêviyê xwe û û eşqa hunerê yanî bi giştî. Lê piştre dema ku em bêjin di vê şoreşa hanê de û ew derfetê han çêbûn her wiha jî di warê rêvebirtiyê de jî te da meşandin. Ma em bêjin perçakî ji wa hêviya wilo nehat cîkirin yanî em bêjin belkî tu bû sedem biborîn tu bû sedem ku tu derfetê bide û tu alîkariyê bide cîlekî bi dû xwe de. Min derfet da gelek kesa lê Me xwe dikir qurban. Hey me hevalê xwe dida pêş. Min digot her til pêşkev. Gelek cara meselen ez navendê me ragihandin tê ka em dixwazin hûn heyvpeyvînkî ser filan tiştî. Wê berî wa bidin her cem heval Cemîl. Wê televîzyon radyok bê Her cem heval Cemîl. Miza kî bê her cem heval. Yaxî min deh car ero min got çima ûn wilo li xwe dikin? Belê. Çima ûn xwe naxin rolê de? Çima ûn nalîzin? Çima ûn naştexilin? Çima ûn bersivê nadin? Yanî min ew dehf didan inu xwe bidin pêş. Belê. Her wiha di meselê strana de bi rastî jî ez demkî ji dema de ez Di hidûdê notî de ez tevlî Koma Botan bûm. Koma Botan inca ew mijarek ji xwe cuda ye. Ew jî karê dîsa karê hunerî ye. Belkî deh sala ez di Koma Botan de mame. Tevgo yanî ew derfet, ew derfet li cem me hebûn. Ino ez gelekî jî di warê stranê de ji ber ew imkaniyatê dengê min jî hebûn ku ez xwe pêş xînim lê ema dîsa jî me ji hevalê xwe re vedikir. Hey me hevalê xwe dida pêş. Yekemîn klîp klîp ji min re hat çêkirin endamê Koma Botan yekemîn. Ji ber çi? Ji ber Strana me hat gotin stranek balkêş bû. Dengê me balkêş bû. Nav nîska me ew stran kir klîp û me bela kir. Te nas kir çawa? Yani min dawa çêkirina klîpa nekir ewa. Belê. Ew derfet li min dît ku were wê klîp kişter çêke. Yani dîsa jî ez bêjim me. Israr nedikirin û ez xwe. Tu xwe bi tenê bidi pêş. Xwe bidim pêş. Ev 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 xisûsiyet, ev taybetmendî di min de hebû, min daîmen dixwest hevalê xwe. Ê baş e yanî mamoste tiştekî wilo balkêş min kişand yanî yanî di destpêkê te got te got em nêzîkî şano bûn, nêzîkî lîstikvaniyê bûn. Ne wela me tiştek ser nizanîbû. Me nizanîbû wek dibêje wêjeya cîhanî û dibistanê şano çi ne. Na. Û zanista şano çi ye û ev tiştana me nizanîbû yanî ev xweşik dema yek wek dibêje nas bike û wilo bi xwe rast bî yanî. Rast e. Ji ber ku însan bi xwe rast be helbet wê merd be, wê comerd be di alî em bêjin fêdê li hawirdorê xwe bike yanî ev tişta ye sîfatê însan e yanî însanê ku wek dibêje bi tena xwe nedipêş ev tişta hanê yanî ez dibînim. Biborîn ana di wa deh salê got di koma botan de bû. Şano li koma bû wê çaxê. Ez di koma botan de bûm û eynî wextê wek min ji te re niha berî niha min da xuyakirin min grûp di malê de di malê de dizî wek min got me ciwan dicivandin min şano pêşkêş dikirin şanoa zaroka û hem jî grûpik me jî hebû ji bilî koma botan karê hunerî karê şano me dikir. Tê bîra min carkî şanok dîja me pêşkêş kir. Dîkorê wê Staz Mihemed Emîn Ebdo. Ez silavê min jê re hene. Silavê me gelek jê re hene. Dîkorik çê kir tirêlak sax dîkor em biriyê çolê. Darik çê kir aha qurmê wilo bû di hundirê darê de me qîzik danîbû. Qîzik yanî bi mana wextê ew dar diteqê ew qîz derdikevê çekê kesk û sor û zer lê yanî me Kurdistan rêzgar kir. Ew Mamosta Mihemed Emîn bi rastî jî kedik ked di dîkorê wê mesrehiyê ji mir da. Ew dîsa jî em mijûl bûn yanî mesreh em ji mesreh dûr neketine yanî. Hew hey ew wek mesela dibêjê bizra yekemîn bizra hunerê hîn li cem me hebû. Lê wek mesela dibêjê berê berê min ket meselê strana de. Tevgo Min nizanibû ez stran bêjim. Min nizanibû dengê min xweş e. Sitfê hevalkî min rojkî wilo li ber min e ez wî bi hev re ji xwe re rûniştîne wilo min dendene. Ez dibî yaxî wela dengê te xweş e. Wî got welah nizanim. Xweş e nexweş e nizanim. Wer komê tamam ez çûm komê. Ez çûm komê wek mesela dibêjê Têstek ku te çêkir û. Têst min çêkir hatim qebûlkirin. Tiştê Yanî tebeqa dengê min ez nexweş ez vê bêjim wilo ez Ne ne bibûrî ev ez min ez nas nakim ha bes tebeqa dengê te ne tûj e. Berê. Ez ji te re dibêjim ez bi qîzar kewres derdiketim. Maşallah. Min dengê xwe dikir wekî qîzê û ez derdiketim bi war kewres. Dengê min hebû yanî dengek baş cem me hebû lê dîsa min istismar nekir û fêde jê nekir. Mamoste bibûrî yanî Çima ez wilo di nav bersevê te de ez dibînim wilo şikenandinek heye di berseva de yanî dilêşbûnek heye. Ka bera mirov piçikî wilo bi zelalî bêje. Poşman bû? Poşman e? Ez di warê huner de eno me karê huner kir ez poşman im na. Lê ez gihan vê emrî heta niha jî ez karê hunerî dikim. Anha îro roj ez karê hunerî dikim. Te nas kir çawa? Lê wek mişter got, gelek derfet ji min hatin lê ema me xwe pêş nexist. Pirsgirêka min di vir de ye, şikestina min di vir de ye, nexweşiya min di vir de ye. Gereke niha ez ji astkî bilindtir di meselê huner de min xwe pêş nexist. Me ew alîkarî bi xwe re nekir. Me Zêde gav navêtin. Ez di cihê xwe dimam, ez mam miteferric. Ez xwe re dinerim filan kes pêş ket, filan kes derket, filan kes çû, filan kes yanî me xwe neda pêş. Biborîn ana temam ana em bêjin meselen di wan kesên ê got mesela bi war westiya û alîkariya wan hate kir car carna meselen em bêjin hîn di warê hunerê de hîn berdewam ya di warê Em bêjim giştî yanî di hunerê berdewam e. Carna navê te nayê ser zimanan. Her insan ne bi nanê xwe ye. Her insan nanê xwe nayê bîra wî. Her insan qencî nayê bîra wî. Livin ji insana dibêjin wala ev rojkê ji roja mamosteyê min bû. Hinek hene dibêjin wala rojkê ji roja ew ê ha ez perwerde kirim. Kesin hene bes ne her kes, her kes qedr û qîmetê gotişê gotedayiyê de nabêjê. Mixabin, mixabin wala. Gelek in ha mesela mamosten hene bi hezara textor û muhendis û muhamî xericandine. Lê ema belkî di insan sê insan ji war dibê wala filan kes o mamostê min bû saeta wî xweş ewî ez ez hişt gozga xwe bavêjim. Wala mamoste nizanim. Tiştekî fele mirov pê dêşê rast. Ez ne yanî ez dibêjim wek mesela dibêjê elhamdulillah em baş in siheta me baş e lê em dibêjin ne malê hêjayê ku em Xwe bidin pêş zêde em hîn kar dikin hîn em kar dikin lê em rûneniştine. Em hîn kar dikin, em kar dişopînin, em têkiliya çê dikin, em Karê xwe bi rengekî dîsa jî eyn nefsa wê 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 germbûna berê yanî dîsa ez dikim. Ez rojkî ji roja li mal nerûniştime. Ez hey karê xwe dikim. Ez karê çalakiyê çê dibin ez tê wek mesela dibêjê amade dibim. Ev kesê ku îro roj çi kas karê hunerî dikê ez destê wa digirim û ez dibê karê we gelekî pîroz e. Ji ber ev tiştê hûn dikin ji nan û av ji nan û avê jî pêwîstir e ji civata me re. Belê ji civatê re rast. Te nas kir çawa? Rast. Belê wala. Însanê me gelekî bi hacetê çandê ye. Çanda me mixabin gelekî tadelê hatiye, gelekî hatiye çewisandin, gelekî li paş maye. Em fehlen jî di aliyê çandê de em gelekî hewcedarê karê hunerî bi giştî ne yanî. Mamoste ana pirsek. Di navbera berê û ana de wek şopandina te, wek kesekî şopîner. Berê. Asta te dî ana me behs kir te te bi xwe got te got yanî koma botan ew mijarek din e. Te dî ji ber mesela diyodrama em bêtir bal dikişînin ser şamê. Em bêjin di navbera berê û ana de çi ferq û cudahiyê te dibîni ji alî baştir te behs kir te got rast e derfet çêbûyî azadî çêbûyî lê ez bêjim li gorî wê derfetê wê azadiya ku çêbûyî encam heye? Berê encam bêtir bû. Berê danûstandin rastî tê de hebû. Karê ku te dikir te ji dil dikir. Me rast e me bi dizî dikir, me teheddî bi hikûmetê re dikir û me çalakiyê xwe dikirin. Yani wek min ji te re got mesela me grûpek ji deh kesa ji 20 kesa mesela di malê de me bi rovatê xwe dikirin tev got me zanîbû xeter e. He? Îhtîmal heye ey cîranek li me gilî bike bê me gişa bigirê. Tev wilo jî me karê xwe dikir dawiya dawî em ê ya li dawiya motorkî siwar bana û em ê biçûna bi kîlometra dûrî dûrî bajar ketana me çû karê xwe jî dikir me karê xwe jî dikir me paleyiya xwe jî dikir û me şanoa xwe jî pêşkir dikir. Hingê eşqek hebû, hingê hezkirinek hebû, hingê rastîk hebû. Biborînin. Lê îro roj her tişt bûye tîcaret. Her tişt bûye tîcaret. Hiner bûye tîcaret. Anha tê bêje keskî ka wer filan tiştê hinerî bike bê ma tê çiqasî bidê me. Yanî hiner jî bûye ketiye bazarê de. Ew rastî nemaye. Ew rastî hezkirina ku ti tişkî hunerî ji dil bidê ew jî nemaye. Strankî dibêjê ji dil gelekî kêm e. Ille hunermendnî taybet hene ew başqe ne. Belkî ew ji bo xatirê Ew jî dîsa dikeve warê tîcaretê de. Yanî dixwaze xweş bike, dixwaze awaznî xwe jêr deynê, gotinê xwe jêr deynê ji bo ku strana cuda bê helbet wê wê pere bêtir jêr bê. Yanî her tişt huner bûye bi pera. Hunera berê cuda ye, hunera niha cuda ye. Ka em bê ser bêtir ser em bêjin piyesên şan û şanoyên ku tê pêşkêşkirin ser dikê. Tu wek kesekî dişopînî yanî. Asta. Bi giştî yanî bêjin ne bes tenê asta lîstikvaniyê bêjin meselen asta şanoyan gihiştiye kwê derê gorî derfeta, gorî tecrûba, gorî vê rehetiya van 15 sal yanî helbet dema ku demek dirêj hebe helbet wê wê ast jî şê bibin. Bi taybet wek te da diyarkirin jî festîvala Yekta Herekol meselen sala 2015 dest pê bû yanî heta ana wek bêjî çend sal yanî ev 11 sal yanî emrek e. Dîrok tên avakirin 11 sala de. Ast çawa ye asta şanoyan? Aniha cudatî di neqeba şanoa berê de û niha de me got berî niha jî me got meselê demê berê de heger di erebî de bê û li kurdî de bê di erebî cudatî ku hebû. Erebî meselen em ji bo xatirê armancê kesayet em diçûn. Di kurdî de na em bêtir lê xwedî derketin lê çilo bû Ew jî wek mesela dibêje dîsa bi germayî, dîsa bi hezkirin em nêzîk dibûn û me wek mesela dibêje nesê xwe me dinivîsand, me derherentiyê dikir, me dîkor bi keda xwe û bi taba xwe me hinek tişt ji vî alî tanî ji vî alî tanî yanî keda xwe ya şexsî me her tiştê xwe dikir yanî kes tune nebû yanî dibêje wela bê Mesrûf kêrdê me ji we hevqa pere ji bo xatirê vê mesrehiyê tiştê xwe hazir bikin. Ev jî tune bû. Giş wek mesela dibêjê ji cem me bû. Belê. Lê ema îro roj bi rastî em nabêjin yanî em wê cidatiyê wilo eşkere nakin deqeba wa de. Îro roj cida ye. Îro roj başqe ye. Îro roj her kes dixwaze isbat wicûda xwe bike. Îro mamoste Kawa şanokê wî biqedimîne, wê pêşkêş bike ji bo xatirê isbat wicûda xwe bike wek însanek derhêner. Kesê lîstikvan isbat wicûda xwe bike wek lîstikvan. Kesên ku dinivîsîn dixwazin isbat wicûda xwe bikin. Rast. Yanî rengek ji rengê dikarê bêjê avakirinek nih çêdibe. Helbet wê kêmayî hebin. Di her hêlê de wê kêmayî hebin. Ji ber çi? Ji ber em destpêk in. Ji xwe mesreha me nû e. Bêhna me dîroka mesrehê vegerê berî 600 salî berî zayînê mesreh heye. Te nas kir çawa? Lê em wek çanda kurdî mesreh li cem me zeîf e. Ev tiştê îro roj em ber çavê xwe dibînin, em serkeftinkî gelek mezin dibînin. Em bi çavkî gelek mezin lê dinerin. Ev hunermendê ku îro roj derdikevin ser dikê û vê lîstikvaniyê dikin ez wek mesela dibêjim ez kumê xwe ji war dadixînim. Bi rastî jî ne xwendin kirine, ne îxtîsas kirine, ne şano xwendine, ne lîstikvanî xwendine lê ema derdikevin û ispat wicûda xwe dikin. Yanî ev jî gavkî mezin e. Kesên derhêner jî eyna ye. Kesên nivîskar eyn. Yanî tiştek çêdibe gelekî baş e, gelekî pîroz e. Îro roj civata me bi rastî jî hacetî her beşê hunerê ye. Heger şano bê, heger stran bên, heger meselê folklor bê, heger çi bê, miletê me îro roj gereke tê wî têr bikê. Gereke tê çandê di nava wî de tê biçînê. Heta got çi sibe di rojê din ca ew bi hacetê çandê be ji te re bê ka. Hingê dikarên ca tu bîtaqa çêkê bifiroşê. Walla mamoste tu zanî belkî ji bo yanî em naxwazin têke vê cûreyê mesela em bêjin wilo bîlêt hebe. Lê car caran em nav xwe de jî em dibêjin em dibê walla me li tiştên hingî me belaş belaş pêşkêş kirine me ew jî piştî gelkî erzan jî kirî. Nizam dîsa jî ez tikrar dikim ez dibêjim hîn miletê me bi hacet e. Miletê me bi hacet e ku tu bidiyê de. Tu wî fêrî temaşekirina şano bike. Ev jî heye rast. Fêrî bî temaşe yanî anha çanda cîhanê de çanda cîhanê de mesela temaşekirina şano tişkî raqî ye. Lê ema li cem me ev tiştê hat tune. Heta di wî tiştî li cem me. Biafirînê ava bike. Wê çaxê ew ê bixwazin îca. Hingê ca e wê hacet bê wextê ku ca tu rabê bîlêta çêkê tu bifiroşê jî wê bi kêfxweşî derbas bê. Rast. Ya sîdî. Mamoste em gelkî kêfxweş bûm hatina te. Wilo dema me yanî dema ku em mêvanekî pêşwazî dikin wek me da diyarkirin timî jî vê vê gotinê di xeleka dibêjim. Belkî em ne behsa tiştekî Kurd dikin heta ku em bêtir berfire bikin. Na em behsa tiştên berfire dikin em dixwazin di dema 40 deqî 50 deqî de em em wilo bigihînin hev. Ê kêm zêde belkî em wek dibêje tu tiştina di me baş nirxand, me baş nîqaş kir ser û tiştin hene jî wek dibêje belkî em zêde zêde ser nesekinîn li gorî dema wek bê bê xistin û belkî tiştin hebin jî wek dibêje me me kêmasî jî xistibê dê. Yanî hêviyên te, xwestekên te li gorî em bêjin şoreşek hatî lidarxistin û derfet çêbûnin, bi kurtasî çi hêviyê te henin pêşiya te mamoste? Çi hêviyê te henin ku kesên ji bilî te wan hêviya bi kar bînin û çi hêviyê te henin ku tu tê de xwe bibînî beşdar? Hêviyê min ji huner, ji hunera kurdî ez dixwazim ew jî Bigê astik cîhanî. Çilo îro roj li Hollywood mehrecanat çêdibin. Ez dixwazim filmkî min jî di nav va filma de bê. Festîvalê şano çêdibin li cîhanê. Ez dixwazim kesin me jî, derhênerên me jî, lîstikvanên me jî di cîhanê de bi navûdeng bibin. Ji bilî vê miletê me îro roj Gelekî dîsa jî ez dibêjim gelekî bi hacetê ku tu wî fêrî hezkirina çanda wî bikê. Tu wî fêrî hezkirina çanda wî bikê. Însanê me bi rastî jî windaye di nav çandê cîhanê bi giştî de. Çanda a kurdî a pêwîst a ku jêr girîng e dûrî wê çandê ye. Kengê ku te çanda xwe bi pêş xist, te xwe gihand asta astek bilind, te hingê tê karibê însanê xwe jî têrî çanda wî bikê û tê bihêlê ku li çanda xwe bêtir ew inca li çanda xwe xwedî derkevê. Belê. Di warê şano de mamoste gorî yanî wan xwestekê te, tu dibêje nasnameya şanoya kurdî çêbûyî yan giyayî çi astê ya hîn dest pê nebûyî? Ez dibêjim dest pê kiriye. Dest pê kiriye û ji xwe destpêkirina çi rêyek dirêj hebe gavek e. Belê. Gote gavek meşiyayî helbet tê bigihê armancê xwe. Rast. Derfet çêbûye. Derfet çêbûye û hîn bêtir wê çêbibin. Em niha belkî gavên wilo bi lawazî davêjin lê ema demê pêş de wê gavnî hîn bêtir meztir wê hîn xurttir bên avêtin wê şano hîn bêtir li pêş kevê. Ev hêvîk me heye û ez di wê û behweriyê de me ji ber ku miletê Kurd bi xwezayiya xwe hunermend e. Rast. Çima hunermend e? Ji ber xwezaya wî, xwezaya însanê Kurd, xwezaya Kurdistanê huner e timam. Timam çem û kanî ne, timam çiya ne, şînkayî ye, dar e, xweşî ye. Tersî meselen çanda xêr milet. Tu dibînê çol e û sehra ew dû pişkin û mehr in. Lê ema çanda Kurdistanê giş bi giştî huner e. Giş xweş e. Ana tilkî dinerê ille di warê çand çandê de karê kar bikê. Ez Feqê Teyra ew hunermendê ku distrê. Carkî filmek mesela dibûn muxricik ecnebî wê film ixrac bikê gotibû ma mumesil ma mumesil dora we hene gotibû kî dixwazê giş mumesil in. Yanî bi mana mêrkê Kurd bi rastî jî ev Taybetmendî di însanê Kurd de heye, timam hunermend e û ispat wicûda xwe bir, xwe ispat wicûda xwe kir dê. Di çandê hemû dewleta de, ne? Yanî rast e. Dê ispat wicûda xwe kir dê şanoa ku çêdibê, di stranê ku çêdibin, di va klîpê ku çêdibin, yanî her tiştê ku çêdikê. Wilo taybetmendîkî xweşik e, xweş e. Belê, rast. Û em jî tiyê wê çandê ne, rastî jî em qebûl dikin wê çandê. Hêviya me ew wek te da diyarkirin, rastî jî yanî ji ber bingehîn heye, wek te da diyarkirin jî derfet heye, derfeta kesayeta. Belê. Yanî û derfeta kesayeta bêtir e ji derfeta madî. Giringtir e. Rastî giringtir e. Ji ber dema derfeta kesayeta dest pê bibe helbet wê a wê a madî jî pê re bê meşandin yanî. Mamoste ez gelkî kêfxweş bûm. Dîsa jî dubare yanî spasî ji bo te û hêviya me ew jî em di hemû çalakiyan de û di hemû şanoyan de em te di nav cemawer de bibînin nêzîkî me wek dibêje yanî te dîrokek te heye yanî. Spas ji bo we jî. Sağ ol. Saeta we jî xweş. Saeta we xweş ku we ev programê ha çêkiriye. Ew jî şewqê davêje ser kesên ku rola xwe di çandê neh bê û lekevn bê, rola xwe di çandê lîstibê. Ez min xweşbîr kiribû ku ez însankî lîstikvan im û min çendakî şano min lîstiye, min xweşbîr kiribû. Ji ber ez xeyrî xwe dibînim, ez li wa dinerim. Mê ew keda xwe a hem a di kurdî de û hem a di erebî de jî min ji bîr kiribû ji ber ku mê dema di erebî de kar dikir min ne ji xwe re dikir, min ne ji miletê xwe re dikir. Armanca me ne ku tê çanda xwe ya çanda miletê xwe li pêş xînê, ew derfet tune bû û em wilo jî mijûl nedibûn. Em nedifikirîn nola ez dixwazim çanda xwe li pêş xînim. Lê ema piştî bû kurdî, bi rastî hinek ew hest li cem me çêbûn, bêtir hezkirin çêbû, bêtir me bêtir gav avêtin. Û îro roj jî em ev ciwanê ku îro roj derdikeve ser dika û Şanoa pêşkêş dikin em bi wa jî kêfxweş in. Şano bi çi rengî bê ê min di nerîna min de huner sînor jêr tinin. Huner sînor jêr tinin. Sînorê wê vekirîne dîwar li dora hunerê tine. Helbet. Te me şanoa te guhdar kir ez wek mesela dibêjê belkî te ez ji warkî anîm warkî dî. Te ez ji warkî anîm warkî dî. He? Belkî geleka geleka digot ne wextê vî rengê şano bû. Na. Her reng tê xwestin. Şano, huner sînor jêr tune. Tu çi pêşkêş bikê bikevê bin xidmeta civakê de, bin xidmeta miletê te de ew a giring ew e. Rast. Saeta we xweş û serkeftin ji karê we re bi giştî. Karê te vir jî û karê şano jî. Wî sax mamoste hêja ser serê me ez kêfxweş bûm sax bim. Sax bê. Sax be. Şopdar û hezkiriyên şano. Bi vî awayî ve min giştin dawiya xelika xwe bi stûneke şano di bajarê Qamişlo de. Mamosteyekî hêja, mamoste Cemîl Meşkînî. Heta xelika.